Kêm vê dibêjim biburin ku ez negeştime bi hûn bû vîdyoyek nîçekem vê dîmahî kir ser çandli xwe yê kurdî. Bes ez bawer dikim jî evê ku fala min dikin taybet ser Snapchat dibînin ku ez gelek ya min jî lîkarî me. Her ji ber wî sebebî jî rastî ez berî çendekê çibûm me dervê welatî da ku em amadekariya hindek tiştakên ku li vêre dest me nakevîtin bo senterî. Her çaw bîtin rojê di me rastî ya wekî bêjin planê di me yê tejî şûl bû tejî mîtîng bû. Bes nefsî wextî bi danê şevê ve û du roj bû min xwe man ku ez bişêm bi xwe tiştekî bikem ku piçekî ji karî dîr bîtin ew jî ekîd min jî wekî her jin piçeka dî ew wext e heke ne sed sade ne xwe neh sade de şopîng e çinku şopîng êk ji xweştirîn tişt e bo min ez bar dikem bo her kesekî ev nike serkete vê vîdeoyê. Çinku heger you know te jî her şopîngê nekiriba te ne ser dikire vê vîdyoya min. Her çawa bîtin gelek şingo dît û dizanî ku min berra piçekê şopîngê dikir û ji ber vê jî gelek mesaj bo min hatin li ser Instagram û li ser Facebook ki çikayê pisyar kirî ka ez çêm şopîng haulekê çêkim yan jî vîdyoyekê li ser hindê ka min çi kiriye çi nekiriye. Gelekên heyîn te nagehin dibêjin boçî tu dê vê vîdyoyê çêkê ya ji geleka we medhe. Nexêr ev tişte hemî nînin. Hemî kiçik. Dît pêşibîniya xwe bi xwe şopîngê dikin. Û yê wekî min ku rastî jî zêde di nav vî mecalî de û ku wek kar jî her tê de vebû min, taybet ya beauty. Ez viya bîtin heyam heyam tiştê xwe nî bikim, tiştê nî biceribînim. Taybet ku dibîte mesela cosmetics. Boçî? Çinku min divêtin ew ê fala min dikin, ez baştirîn information bidemê, hizra xwe bidemê, reya xwe bidemê ser tiştan. Û ez jî her wasa ekîd te dikeme hindekî dî da ku ez jî pê inspired bim, tiştê nî biceribînim, bi xwe bikirim. Meselen dibîjin yekê pêraveka cana kirî, belkî tu hez jê dikey û heger tu xwe li vêre jî nebînî, belkî tu bijî niyaseke xwe ku te ji derve firêket yan jî belkî tu li vêre tiştekî wekî bibînî. Vêca ev e ew eger e ku ez dê nûkeran vê vîdyoyê çêkem ku hemî kiçan navê tûpsera min kirî ku ez shopping haulekê çêkem. Sonoke ez dê dest pê kem û ez bêjim tiştê êke bê ku ez ê pê dest pê kem make-up e. Em dê ewilî producta û makyajê dest pê kin çimku ez zanim hîn jî wekî min gele hejra tişta dikin. And tiştê ewilî ya jî productê ewilî ev serum e ya Estee Lauder. Advanced Night Repair e. Ez bi xwe gelek û gelek hez vê serumê dikim. Yê nezanî serum çi ye? Serum pîçeke teniktirî krêm e, krêma adî ya ser û çavan. Ev serume we diketin ku pitir yan jî pitir kîratî biçîte pîstê mirovî de çimku teniktir e ji krêma adî. Ez bi xwe gelek gelek û gelek hez vê serumê dikim ya Estee Lauder û ez yî bi zî seruma bi kar nayînim. Bes berî çend sala ku min bi kar tîne û rastî min gelek hez jê dikir. Ew bû carekê min ev ev karîna ya Sensitive Emulsion ya Bioterm û min gelek hez jê kir hin got dîtî Snapchat de. Bes nûke ez bêjim dem hat ku careka dî ev zor me vê ve û êk car ku mirov vê bi şevê bi kar tînîtin û sibê de radibîtin pîstê mirovî gelek ciyawaziyeka mezin rastî mirov tê de dibînîtin. Bi ev sîrûme geleka baş e û biceribînin ez bim hîda heş. Tiştê duê yê min kirî Pro Conceal and Correct Palette ya MAC vê carê min kirî. Wekî hûn bînin min piçeka rengê tarî îna ji ber correcting heke pirsgek yan jî suratiyek pîstê mirovî de hebît mirov dê şêr mesela bi apûrta xwe jî veşêrîtin û şinîka contouring. Tiştê dî ku hûn zanin viya bît ez her car bikirim heger çime Sephora ew jî Estee Lauder Double Wear e ya min pîçeka wê dê xilas bîtin û ji ber hindê jî min foundationek anî ya Estee Lauder kirî. Ez gelek gelek hez vê foundationê dikim. Tiştê dî ku min berî min ke çar bi kar neyîne min vê carê dest xwe veyîne ew jî foundationa Huda Beauty ye ya Fox Filter Foundation. Wekî hûn zanin ev foundatione gelek ya stîl e û full coverage e û ku rastî min bi kar înay ez teecub bûm hindî hind ya can e. Bes nefsî wextî ez bar nakim gelek ya baş bî ku pîstê mirov ya heke mirov rojane bi kar bînîtin. Vêca ez bi xwe rastî vê rojane bi kar nayînim ez bi tirhêlim bo rojeke special bît yan jî heger ez fotoya bo lookekî bigirim ez ekî dê vê bi kar înim. Yan jî heger rojek yan heyamek te hebîtin ku te îhsas dikê pîstê te pitir pêtivî coverage e tu dişê vê digel foundationeke diya tanik têke dikey çipkek duê divê bikey ya şima ve dê pitir ser çavê te yan jî pîstê te cover bîtin bi şiklekî can. Tiştê diyê ku min kirî û min nemabû ev Diu Strip Lash Glue e ku ez rastî jî gelek hez jê dikim û min xwe gelekî bi karî nayîn û êk şew ku min rastî vê dîmakê bi kar tîne ya Huda Beauty bû. Ew tiştê ku min gelek hecir nedikir ya Huda Beauty ew bû ku zêde pê ve hişk bû. Yanî ku mirov heke mirovî piçeke ne hişyarî kêşa xwe de min jî lan kir mirovî gel hêne derê. Ji ber hindê jî ez ê nika careka dî zivirime vê kiloyê çimku rastî jî ev e gelek kala me û ya ji min ve baştir e jî bo mişîlanka çimku mişîlankê mirovî gel nahête der yan jî ku ev giloyê we zêde zêde pê ve hişk nabît û gelek xwe nîsek nîne. Tiştê dî ku min vê carê kirî shadoweka Ebonit ya Anastasia Beverly Hills min xwe kirîbû biriya. Ez bawer dikim hîn nevişmêja fala min dikin hîn zanin ku ev e min berî çend sala kar dîna û careka dî ku min dîtî min bi xwe îna çimku rengê vê gelekî can e û ew rengê evê nike me bi kar înayî. Tiştê dî jî ku min vê carê jî înayî ev Flashing Volume Instant Effect Mascara ya îsa dûr e ev e jî ez dibêjim hîn zanin ku gelek ji me jî bi kar tîne. Gelek çav produkta ev e nike kirîn ew ne ku berî çend sala bi kar tînim. Û min diviya ez careka dî ceribîme ve û kar bîme ve çimku ez rastî jî gelek ya ferasî bûm. Tiştekê dî jî ku diyaba min gel xwe bîne wa ve çimku ya min ya dî hişk bûbû ew jî maskara teleskopîke bû wirin ya L'Oreal. Ev e jî yekê ji favorite maskarên min e û taybet ku ez vê di gêliya Isadora têkel dikim mijîlankê mirovî gelek pêcan bin. Bi wan roja ev ku mirovî nevê mijîlankê ji qesta bizanît. Tiştê dî ku min her vê carê dest xwe veyîna, wek her car min Laura Mercier baking powder kirî çunku rastî jî mirovî hindî ji va hebin her kêm e. Ew ê nezanî te ev e çi ye, ev e powdereka ya toz e, mirov kar tînitin bo bin çava yan jî ser çava hemiya piştî mirov foundationê danîtin da ku xet çênebin û ser çav mirovî gele dibinî lê nehên. Di vê carê min baking powdereka dî jî kirî ku berî nû kem çira bi kar neyîne wesa min di Instagram de dîtibû. Ew jî Instagirl Banana Powder ya kîrê bû? Primark. Ya Primark ev e. Û min a gulê bûy ku gelek ala e. Vîca em excited heta biceribînim sekemê ku ji rast e wasa lawa an ne. Pîçekê rengê wê ya ji min ve serpî wazî be. Vîca piçekê ji hinde ditirsim. Ya Laura Mercier rastî jî ya transparent e û gelek zeratiyeke cana tê de. Bes ez divê ceribînim û di paş Snapchat de bijime hengû ka çenda baş. Tiştê dî ku ez gelek hez dikim û her min gelek ji mêja kar tîne û min diya careka dî bi xwe bînime ve ew jî Lasting Drama Up to 24 Hours Maybelline Gel Eyeliner e. Ev e jî rastî gelek û gelek celeka lawe bo nav wekî dibêjin xeta avê ya çavî yan jî wexta dayîna çavî û bo eyelinerî heke mirov divêtin. Bi wextekê dirêj xwe bigrît û nehête xwarê, ez bi xwe gelek hez dikim û ez bar dikim jî hindê Şemsnahî vê li Duhok, li Hevlêr û Silêmaniyê jî dest xwe veyînin. Çimku me standard L'Oreal û Maybelline li gelek cihan dikê tê. Tiştê dî ku min fer dît ez cara karî bi xwe qirme be ew jî firçekê nî yê birya. Ev e yê Anastasia Beverly Hills e û brush 12 reqem 12 ye ev e. Ez ê xwe gelek hez ji vî dikim û biriya çimku englekê biçîkê heye û miyê tu dikûrtin û yê req e. Ev tişta we diketin ku rastî jî biriyet mirovî gelek can û mireteb dihên ku mirov biriyet xwe rengî. Tiştê dî ku min pêdivî pê hebû ew jî firçekê niyê blending bû ev e yê Zoeva ye. Ez ê xwe gelek hez ji produktê Zoeva dikim rastî û evî şêpî gelek bîra min bi yê Sigma îna be û ez bar dikim di her wekî we baş jî bin. Ji ber hindê min blending brush îna û wa ev e blending brush mal nebin please gelê kiçika ev e geleka ferehîn eyeshadow danin viya bitin ku blending brushek hevîtin da shadowa min ku can têke. Wekî her car min vê carê jî Pro Longwear concealerekê hînay her ji me ku ev e jî reqem NC 15 ye bo ez bên zanim. Ez xwe gelek hez concealerê me dikim çimku rastî coverage a geleka can e nefsî wextî ya bi sanahiye bû dananê çimku konsistentekê nermê hey û gelek bi canî têkel bî. Vê carê concealerekê Kiko yê nayê berî nûke rastî min cara kar neyêne min diviya ez ê biceribînim. Ev e jî corrector detent e yê Kîko wekî min gotiye got reqem 5 e bo ez ê bizanim ka reqem çend e û hêşta min kar neyîne ji ca piştî ku ez kar tînim di Snapchata ez ê bêjim got ka min hejê kiriyan ne û ka ê çawa bû. Ev e jî ez bêjim hema Douglas yê de min makeup primer e. Ba meka ba min jî min vê carê ya înay bû moisturizing a lêvan çunku bêjin ev lewan ez jî car bînim sekine ka de fayde ke. Ji bilî wan tiştan jî min vê carê du cûrê mijîlanka jî înan her ji Primark çunku rastî min wê rojê pêdivî pe hebû ji ber hindê min ev e ez pêm du destê dî jî kirî. Her ji wan bi carekê bi karî nayê hindî hind tanik in yanî of course quality ne hinda top e. Ji ber hindî jî min neşir gere car bi kar dîtin. Bes wa bo carekê ev ê gelek baş in. Nigê jî bo dira tiştekî dî ku ji rastî jî ez gere hejê dikim û ez gere dikirim ew jî pêlavin wekî her jin û keçeka dî. Em dê ji cûdeyekê dest pê kên ku min ji Zara kirî. Min bi xwe rastî gelek gelek hez Hey bi vê pêlavê kir û bilindayiya ku ne geleka bilind e daxwaznê jî bo kirine û nefsî wextî ev qumaşê bi ser biyê qumaşê nerm ve gelek caniyeka special dide te vê pêlavê. Vêca wekî dî jî hemî gav pêlavê min an reş in an spî ne. Min diviya ez carê tiştekî ferq bikirim sekemê xwedê çawa bide. Pêlaveka dî ku min ji Bershka kirî. Eve jî gelek nêzîka pêlavadî ye we her mij beşka kirî berî çendekê bes çi ye eve qumaş e û bes serê wê û binê wê çil de û rastî min gelek hej bilindiya wê jî kir çunku ne wasa ku min fîsaca xwe jê bînîtin yan jî pêt mirî bibêjin û ev ziraviya serî jî rastiya can e çunku digel cînsê teng dê gelek can bîtin. Ekîd hîn dê ba hemiya piştîngê di Instagramê min de bînim ku ez foto Laveka diya bilind ku min her vê carê kirî ew jî eve ye. Eve ez bêjim em bîne pût bi kurdî. Rastî me bi xwe gere hejvê jî kir ez î nûke vanoke me ber xwe min berî nûke gele dikirinê. Bes ba car û mara mirivî eve hebin xirab nîne bo hindek outfîtan rastî gele can e. Eve min ya ji H&M kirî heger ez xelet nebim. Eh, min a şwêrê kirî. Em diçine pêlavê pitir sportî yan jî yê flat yan jî kalakê em kurdî dibîjine. Pêlava ewilî ev e, wekî hîn gudî tî jî Instagram de me already ev e du sê careka kiriye. Her ya Zara ye û rastî geleka xweş e û ya sivik e bo kirine. Kala dî ya jî pêlava dî ev a ku min kirî ya Nike e. Ez nam ka bira min te tane bes xwe min li ser Instagram fotoyê kire te nam ser rengû kir ka pîvaziyê wê yan reşê wê bikirim û hemiya gotî reş. Bigurin hemî got pîvazî bes hemî ez bêjim sêlê bi leşê min gotî reş bi cih ber ne min reş yan bigurin ku min guhê xwe nedan guhê carê bes bi rastî ez gelek heş reşî dikim û ev nayîkiya şin ve bi reşî geleka cane û dê pitir ser outfîta hêtin û ya şin ve pîçekê niza ez bi xwe dibînim ku reş maqîltir ji pîvazî û ev rengê tî û pitir bi şev kar. Pêlava dî ku ji rastî jî min gelek hejê kirî ku min dîtî û min gotî xwezîka we sayzê min hebît eve bû ku gelek ya unique û cool eve ji GKM min kirî em çûbûne outletekê li li ez bêjim Hollanda bû heke ez xelet nebim gelek tiştê can lê hebû û eve jî yek ji wan tişta bû ku min ji wê re kirî. Geleka can e ya sport e bes nefsî wextî tu dişê gel pitir tiştê wekî dibêjin yê ne îlayê casual bê yani tu şê bo tiştê casual jî bikar bînî û tu şê jî bo tişteke pitir serious bikar bînî ji ber vê qawîşê. Nûke jî ez bêm bo dûra ekseswarata, çanta, kulava, gora û tiştet wisa. Ev tişte sewlê behs bikem. Ev gûrêt gelekêt nazik in ku hûn bînin gule soret peve şûn ve vedê gele can bin gel hindek pêla vet reşêt bilind. Û ev gûre jî girl digel hindek sneakersê spî ya şûn vedê gele can bin. Bo mesela kulava eveyê niye mij Zarayê înay. Hûn zanin ez gele heş kulava dikem ji ber hindê Min wekî wî sor jî. Ji bilî wê min ve jî kirî her li dikanekê. Gelek û gelek ez hej bo kirava jî kem rastî û hema yê xwe jî re min Fransa tîn te ve. Ji bilî wê min bi xwe ev niza bi kurdî çi bijne we dirsî bes ev ê ku min dan te ber çavê xwe. Ev şevê bin tarî bî dinya. Çanta. Çanta. Nûke jî dûra çanta hat. Wekî zanin ez xwe gelek mecîba çanta biçîkim çunku ez rojane derdikevim û rojane bi kar tînim û hegerê mezin jî bîtin her meka min ev ez kar tînim bo karî naçî de tê de îla çantaka zêde mezin bîtin ji ber hindê jî hemî gava ez çantayê bi gelekê biçîk radikim û eşnû ve mirov pê min re sertir jî lê têtin. Vêca min vê carê du çantên biçîk bi xwe kirîn. Ya ewilî ya Michael Kors e. Ez gelek hez çantê piştê jî dikem ez hîn zanin û fûtê min daye dîtîn. Min gelek hez evê çantê kir ji ber sayzê wê biçîk. Wekî dibînin geleka biçîk e û hêjan e. Ev dîta sebze ev ê pêve rastî ez bi xwe zîbzî hecî tek sebze nakem, hezerî nakem û tişt asan. Bes bo vê çantê gel vî pîvazî gelek ya ji min bacan bû û ji ber hindê jî min ev e îna çînku ez dizanim ez ê şênbê gelek bo rojane bikarînim. Û ya nazik ya şin bes sayzê wê nazik e rengê te nazik in wek dî çantê min bara bitir an reş in an jî di qehweyê ne bica min got te piçekê renga jî bikirim çimku em ê nêzîkî biharê dibîn. Vêca ma beyna vê û ya risasî de min giret Instagram de min got em tişkê bikirim hemiya yan jî bara bitir ya got ya pîvazî. Wisa xwestin ku min cara pîva. Carê min careka dî çanteka dî jî ya rengareng kirî. Ew jî ya Mochino. Me bawer nekir careka dî çantek bikirim. Çimku rastî jî desenê to zêde û zêde kiçikan nîne. Yani ez rastî îcar gel wextî va salê dîmahî kê pitir ez heş rengê sade dikim yan jî êk reng û bara pitir reş yan jî ez spî dikem ber xwe. Û xwe çandê min jî yanî gel wextê welê hatîn ku rengê tarî ne û ji ber hindê jî min gotî okey wext hat ku ez bi xwe neçir fresh bikirim nêzîkî biharê û da ku mirov şêt yanî pîçekê renga jî bêhte nav outfîta de ji ber hindê jî min vê carê bi xwe gotî weka pîvazê mîna ya ku te jî dil te jî dîtê li ser pîvazê ku rastî jî bînin ez Gelek ji wan tiştan dîrim hev xwe. Bes nefsî wextî ku mirov wekî dibêjin menzere, kulav yan jî çantet hosayet rengê zêq dike de ber xwe li ser outfîtekê sade rastî jî gelek can e û ji ber hindê jî min divêtin ez ev sala pitir renga yan jî detail sêt reng bikim min di nav outfîtê xwe de da pîçekê gorîn jî bikevîtê û her piştî ku me vekirê jî min de cara bikarînê. Rastî jî reng zewqê mirovê xweştir lê diket û outfîtên mirovê jî gelek xweştir lê diket. Û sayzê jî wekî hûn dibînin gelek yê baş e. Ne ya biçîk e, ne ya mezin e û bo rojane geleka xweş e çimku deskê wê jî stîratiya wê wisa ye ku baş dikevte ser milê mirovî û naêşînîtin û ne zincîr e ku tu bêjî heker giran bîtin milê mirovî bivêşin. Vêca min rastî gelek hez vê kir, min ew karî nayî û min Yanî min gere he. Bilî hindê jî min vê carê ev eşim bijme vê lifaha ez bêjim mirûşêt beşte lifaha. Lifaha pîrdî min kirî ku mirûşêtin li ser çakî têt wekî dibêjin yê qumaşê jî bikeve ber xwe û her wexta çakî têt rojane zistanê jî mirûşêtin her vî bi kar bînîtin. Rastî jî gorîneke tehte outfîtê mirovî û gelek ya ji me ve outfîtê hemî yê Maqîl ketin û bi şiklekê can derixîn. Nûke jî demê cilka hat ez ê nîşan gutem ka çi parçe ne vê carê min kirîn û min bo çi kirîne. Wekî dî jî min bes vê bêjim ku gelek ji va tişta min erzaniyê dikirîn çunku rastî jî heger çi erzan hebîtin ma bo çi mirov dê çîtin nefsî wî giran kirîtin. Ji ber hindê jî min pîçekî zêde jî vê carê tişt kirîn çunku şansê min gelek erzanî bû min vê carê ku ez çûyîm. Vêca ev e blûzê êkê ku min ji Forever 21 kirî. Ev e ji me di gelekê can bît bo rojane min bi kar bînîtin. Şiwaye ev ê ku dihête girêdan ji nav tengê û gelek yê nazik û kiçikanî ye kî min bînin. Rengê jî gelek can ez xwe gelek heş risasî dikim vêca ez zanim ez dê şêm bî gelek eme ber xwe bo rojane. Topekê dî her min kirî ji ra kirî ev e ez zanim yek ji topayê ku ez ê şêm gelek emê bo rojane yek car bo karî çunku gelek dîteyleka can ya tê de ku ku rastî ji welê dikin ku min şit gel casual û bo karî jî. Jî topekê dî her min ji Zarayê kirî. Gelekî can û qumaşekê nerm û yê biharî. Ji me ve jî dê gelekî can bî, te digel cînseke reş yan jî ser şînî be heta risasî jî dê yekê ji xwe bît. Topekê dî yê bin çakî da mirov dikete ber xwe yan jî singlet. Ev e jî her ji zara min e kirî. Gelek mûrekê can û maxî de. Ji me di gelekî can bî bin çakîteke wisa yên li gel ber min de yan jî ev çakîtê di qata. Rê ku ez î bi zî va cûre qemîsan akim rastî. Bes ku min ceribandî gelekî can bû di ber de û min gelek heşva keşkîşê di re xwe kir. Ji me devê can bitin her gel cînsekî reş yan jî pantolonekî qumaşê reş jî û bo rojêtkarî yan jî ofîsê. Ji me devê gelekî can. Yekê dî her ji Zara. Rastî ez bi xwe gelek heş qumaşê Zara dikim. Êk car ku ez ew kar tînim bi fanê re. Dirêjiya wî jî gelek bajar e û ez timê bi re ekser ez her bi rextekê dikim. Fanêrekê dî ji H&M e. Ev ê wisa rastî hindî mirovî hebin. Çi cara modêlek wana çin êk car digel cînsa pêlaveka spî şin ve ev e gelek can e. Blûze her ji Forever 21. Mirê tu gelek can in û klasîk in piçekê û femînîn in. Ez zanim ev yek şo blûza ku ez dê gelek şên bikeme ber xwe. Blûzekê dî her gelek wekî yê spî ye bes bi reşê wî jî mîna. Ev e jî her ji Forever 21. Bînin hiçikê dû çend can in. Navtenga wî jî ya teng e û serî ve piçekê fire ye. Yê tosa jî rastî gelek. Topekê dî ji Forever 21 her. Wekî bînim bariqtiriya tişta ez ditînim ez hez dikim ku piçekê navtenga wê ya diyar e bîtin û ser milê te ku wekî dibêjin ku staylek xas bît yan jî soft bin yan jî ev keşkişe pê ve bin êşim ve gelek can. Jî em diçîne kirasa. Ev kirase ya jî jumpsuit nemiyê Zara Înay, Rastî ev e bû min gelek can rastiya û sayzê biçiktirî hemiya mabû û ya ji min ve jî ji ber hinde erzan kiribû çimku ekîd neçûye ber kesê û çimku ez 32 dikeme ber xwe min kire ber xwe xutbê jî bo min ê dirî bije gelek keyfa min hat. Tiştekî wisa can û mirov erzaniyê bînîtin hêj baştir e. Ca ez zanim ev e di gelekî can bî. Çi bo mîtîngekê bîtin yan jî bo eventekê jî mirov dişit kete ber xwe. Tiştekê nazik e û yê maqîl e re. Qasekê dî yê gelekê sîmpil miş Pull and Bear kirî. Yê reş e, adî ye wekî hûn bînin, serî ve yê zirav e û binî ve piçekê dibîte kloş. Qasekê dî ji Primark mîna. Kî hûn bînin. Yê teng e û ev ew in ev ê ku gele can şeypê mirovî tê de diyar dike. Lê jî em dê behsî çakî de keyn û çakî yekê ku rastî jî min gele hecê kirî vebû. Ev cûre ev ê ku wekî qutkî ye û ser ve jî wekî keypekî lê têtin. Ev e gele can in bû erdê pitir ku you know Biya bît mirovê formal bîtin ev e dibû hindê gelek. Her wisa min pantalonekê qumaşî kirî ku dê can bîtin bû bin bîçakîtî yan jî her bû eventekê yan jî şûlekê formal û ji me dê gelekê can bîtin. Min kê jî bû dira tiştekê dî ku rastî jî gelekê ferd rojane di me hemiya de û em hemî gelek kar tînîn çi kiçik bî çi kurik bîtin ew jî cîns in. Û çinkû gelek ez bînim tiştekê bi zehmet mirov cînsê can û quality baş li Kurdistanê taybet li dûkê bînîtin û bi taybet bo kiçika vê carê rastî min wekî em bêjin nekire nemetî û min xwe gelek cîns hînan çinkû min gelek pêtivî pê hebû û min sayzê xwe jî dîtin wekî min bînin ji ber hindê min hindek hînan. Yê ewil yê Pull and Bear e. Bînin ev modele ye. Ev e yê tedî rengeke ku ez bi xwe gelek kar tînim ew jî yê reş e. Ev e yê Primark e wekî hîn hemî yanî ji bo rexçeyê hûn dizanin Primark Primark dikaneka geleka erzan e û tiştê wê rastî jî quality wê geleka xirab nîne. Ji ber hindê jî min gelek cîns bi cer şûrê înan çimku we gelekê 32 hebûn yan jî hecmê biçî û ew hecmeke rastî mirov gelek cihana dîtin. Ji ber hindê jî min dû ji vî cînsî înan. Wekî bînin navtenga wê jî ya bilind e û ez bi xwe gelek heşma cînsa dikim. Cînsê dî her ji ev e ji dîre ji Zara min lê înay. Wekî bînin ev e jî erzan kiribû. Gelek şînekê can û qumaşê wê jî rastî yê metat e û yê tanik e. Cînsê disa rastî gelek mînin û gelek can jî rast in ku mirov kete ber xwe. Cînse jî herê palber e û rastî ew sebebê ku ez gelek cînse ji wê re dikirim ew e ku gelek. Yet heyn bû ketît yan jî tî bû. Û ji ber hindê jî min eve jî her şûyê lênim. Şînekî gelekî can û hûn gelekî modela wê tîya bes rengê wî ferq e. Eger ez xelet nebim ev cînse jî her yê Primark e. Ev îşekî bîn nastenga wî her ya bilind e û şînekî esmanî gelekê can e. Bo rojane ev jî gelekî baş bîtin. Cînsê bêt ya risasî ye. Ev risasî ekîd gelek şiye û li ferqê ye û li gelek şîn tê de bû. Ev hema risasî û pitir sera şîve ye. Ev jî her ji Primark min ê îne. Cînsê jî her Pull&Bear e. Cînsekê rengê wî belkî gelek şêdî ferq nebîtin bes ew dîteyla ferq eve ye ku binê wî yê zirya ye ev gelek can e mirov dige li kalê spî jî biketê û pêla vid bilindê di reş yaşin vedî gelekê can. Ez jî cînsê dîmayîkê ez piçek na piştrast im ku ev ê kî ye bes heger ez xelet nebim eve jî her yê Primark bû. Bînin. Evî jî her high waist e and binê wî jî wisa ye û şîneke tarî ye. Ez xwe gere hezî şînî jî dikim çunku taybet sereşî gelekî can e û tiştê spî spî. Min gere ma tîne dîmahîka vê vîdeoyê ez hêvî dikim ev vîdeoya jî ev dilengû bît wek yê dî û ez hez dikim û dê min xweş bî jî heke bizanim ku hîn gê pê inspired bûyîn çi outfitê tingo bin çi mikyaj bîtin. Bo min bêjin ku ango hece kiriyan li binî comment bikin yan jî heke min bibêt ez hindek vîdeoyê dî çêkem her li binî comment bikin û heke xwe de hez ketin ez dê bingo wa vîdeoya jî çêkem. Çavên gulingo bît û dê ku dibîne be.